Mamoste Jiyan Dembaş. Mamoste ez ê pirsa xwe bikim heger dengê min digihê te, çima welatên Ewropayê niha deriyê xwe li pêş penaberan digirin? Ez dixwazim ku dengê min bigihê we, dengê min digihê. Belê, heger deng giha bê te. Deng giha delal e? Belê, çima niha welatên Ewropayê dergihên xwe li pêş penaberan digirin? Sedem çi ye? Li ser xwe ditirsin yan dixwazin krîza Sûriyeyê çareser bikin? Bi rastî welatê Ewropayê deriyê xwe negirtine pêşa penabera. Sînorê xwe digirin mamoste Jiyan. Hungarya, dewleta Macaristanê bi Nemsa re vekiriye, penaber derbas dibin. Tiştê çêbûyî tenê ku Elmanya sînorê xwe girtiye bi bajarê Nemsayê re û Dênêmark sînorê xwe girtiye bajarê Elmanya re. Ew jî sedema wê ne ku di dema deh roja tenê de zêdeyî 40,000 penaberê derbas bûn ji Nemsayê derbasî Elmanya bûn û ev tişta henê zext dexta gelek mezin ser hikûmeta Elmanî çêkir wane hesabê xwe wilo nekiribû. Ji alîkî dî ve jî Elmanya didê xuyakirin hikûmeta wê na dibêjê ku gelek welatê ê Yekîtiya Ewropayê vî tiştê henê ji xwe re bi kar tênin ku Elmanya va hejmarê henê ê mezin penaberan li ser xwe ve dikişênê û xwe bêdeng dikin ji bo ku ewana negirin. Ji ber wilo Elmanya wexta ku sînor girte dixwaze ku dextekê bike li aliyê li hemû dewletê Yekîtiya Ewropa ji bo ku ew jî penabera qebûl bikin û pîlanek li cem wana heye ku va penabera belav bikin ser hemû welatê Yekîtiya Ewropa herêkî bi qasî hejmara welatiyê wana û bi qasî quweta wanî a aborî ji bo ku wana teva li cem xwe qebûl bikin ji ber ku welatine Yekîtiya Ewropa hene weke Polonya weke Macaristanê weke Çîkoslovaçîk qebûl nakin, dibêjin em penabera li cem xwe qebûl nakin. Ji ber wilo ev rengekî ji zextê ye li ser wan e. Ji alîkî dî ve jî ez dixwazim diyar bikim ku hinek partîne Almanî hene ê rast partiyê ê şofînîst in ê dibêjin çê nabê penaber derbasî Elmanya bibin û evana problema ji milet re çêdikin û kesina terorîst di nav wana de ne. Reklama wana dixwazin ku sûretê penabera li vê derê xera bikin ji ber wilo jî hikûmetê weke dibêjê bi rengekî demkî tenê sînorê xwe girtiye heta ku va penaberê li vir bi cî bike û heta ku va derewê ê ku va partiyê şofînîst li dijî penabera belav dikin bişkênê û ez bawer im wê dîsa sînor vekirî bin. Lê bes tişta ez dixwazim tekîd bikim li ser penaberên Sûrî çi Kurd çi Ereb îro roj li Ewropayê Cihî wî ne heye û wana qebûl dikin û muamela wana muameleke baş dikin. Bes divê hinekî bes sebrê bikişênine xwe û wê ez bawer dikim penaberê Sûrî bin wê teva qebûl bikin li nav welatê Yekîtiya Ewropa. Li mamoste Jiyan tu nabînê ev girtina sînoran ew sînorê welatê ku penaber tê re derbas dibin yê welatên Ewropayê ev gelekî zerereke mezin digihênê penaberan bi nîzîkbûna Zivistanê û siqaya gelekî xirab li ser wan. Wek tu dibêjî Elmanya bi demkî sînorê xwe girtiye lê ev dem gelekî xirab e. Tu ser vê yekê çi dibêjî? Rast e, bi rastî me jî gelek name şiyandin û gelek rêxistinê mafê mirovan zextê dikin li ser Yekîtiya Ewropa ji bo ku deriyê xwe pêşiya penabera ve negirê ji ber va sedemê va tiştê te gotî niha. Ser hala de ku em diçine niha ser zivistanê de û dinya sar dibe û cemidî dibe û penaber li wa çolane avê dîne. Bi taybet li aliyê Makedonya û li aliyê Macaristanê û Sirbiya gelek zerar digihê penabera li wê derê. Lê bes weke di daxwaniya a ji me re hatî ji Wezareta Derve a Almanî dibêjin tê de dibêje kesine qaçaxçî hene vê Sistbûna dewletê Ewropî ê ku dihêlin penaber derbas bê ji xwe re bi kar tênin û bi hejmarê bi sedê hezara penabera dixwazin ku derbas bikin di wext demeke biçûk de, demeke teng de. Ji ber wilo wana hinekî ji dandiye li ser sînor e ji bo ku ev kesê qaçaxçî vê sistbûna Ewropa yan vê ameda Yekîtiya Ewropa penabera li aliyê xwe qebûl bike bi kar neyênin û bêhtir hejmar em dizanin du milyon û nîv Kesê welatiyê Sûrî îro li Tirkiye ne. Wexta ku sînor bimênin wilo beredayî weke niha di vê dema dawî de ew qaçaxçî gelek xelkê dixapênin wana tênin tavêjin li ber sînora û hikûmetê Yekîtiya Ewropayê xwe hazir nekirine. Yekîtiya Ewropa dibêje bes em bi hacetê demekê ne ku em karibin ciha çêkin ji va penabera re roj bi roj nîne li Almanya. Hayimên nû divebin cihê ku penabera bixine tê de li hemû bajarê Elmanî jî û wilo dextê dike jî Elmanya li hemû Yekîtiya Ewropa ku ew jî cihê penabera çêkin ji bo ku wana zû bêne bi aliyê xwe ve. Ji alîkî dî ve jî gelek rêxistin hene dibêjin divê em herne kar û xizmetê bikin, em hinekî alîkariya wan penaberê li Serbiya û li Makedonya û li Yunanistanê û li Îtalya jî bikin ê ku bi cî nebûne. Ji ber ku ez hêvî dikim ku miletê me hinekî sebrê bikişêne xwe û cihê ku ew lê ne netirsin wê cihê wana çê bibe bes hinek çend roj derbas bibin yan çend heftî derbas bibin heta ku ev pîlanê Yekîtiya Ewropa bi cî bibin ê ku nexwazê li wa welata bimêne bilanê basematê xwe nedê û bilanê li hêviya wê bi wê sînor di demeke nêzîk de wê vebin dîsa ez bawer im. Belê, tu dibêjî li gor gotinên te ku Almanya girtina sînorê xwe ew girtinake plankirî ye, ew ji bo fişarê li welatên Ewropa yên din bike. Em werin ser rewşa penaberan, penaberên Sûriyeyê li Almanya çawa ye niha? Rewşa penabera ê ku Elmanya weke di daxwaniya xwe de nivîsandiye 140,000 welatiyê Sûrî hatine Elmanya ê ku hatine qeydkirin. Ji xeynî ê ku vê dema dawî hatine. Penaberê ê ku ji beriya vê çend rojê dawî bi vê hejmara mezin hatibûn hemû jî bi cî bûne, hemû jî îqamê xwe standine, hemû jî mafê xwe standine mafê penaberiyê û bêhtirê wana dikarê bêj zêdeyî 80 ji sedî ji wana Malbatê xwe jî kişandine xwe û diçine niha dibistanê ji bo ku fêrî zimanê elmanî bibin û ê ku şehadî wî ne pê re hebe şehadî wî ne jî jê re tadîl dikin ji bo ku dest pê bike bikeve di sûka kar de li Elmanya. Rewşa wana gelekî baş dimeşê, muamela wana gelekî baş dibê. Lê bes ev penaberê di vê dema dawî de hatîn, ev hejmara wilo bi gelek mezin hatibûn û gelek ji wana ji dewletê Belqan û wana ne jî. Hikûmeta Almanî nikare cih de zanibê bê kî Sûrî ye yan kî Kurd e, kî Ereb e, kî ji dewletê Belqan yan ji Efrîqya ne. Ji ber kesê ku ji welatê Belqanê têne wana bes tescîl dikin, wana qeyd dikin û piştî demekê wana divegerênin. Lê bes heta ku wana qeyd bikin, heta ku zanibin kî welatê Sûrî ye, kî ne welatê Sûrî ye dem dixwê. Ji ber wilo rewşa wana hinekî xerab e, ewana bêcih in niha li kolana mane. Lê bes gelek rêxistinê mafê mirova hene diçine arî wana dikin û ji wan re xwarinê û hikûmet bi xwe jî xwarinê dibê ji wana re cil ji wan re dibê miletê welatî yê Almanî jî bi rastî gelekî piştgiriya wana kirin û çûne bi wana ve û xwarin û xirad ji wan re birin û geleka ji wana wa xistin di xaniyê xwe de jî gelek welatiyê Alman hene penaber birine li cem xwe ji ber ku cih cem wana çêbê ji ber wilo wê cihê hemûa çêbê. Wê cihê penaberê Sûrî teva jî li Almanya hebe û di demeke gelekî kurt de wê ev problema hinê jî serrast bê. Berpirsê ragihandina şepêla pêşeroja Kurd li Almanya ji Almanya te bi me re bû Jiyan Omer gelek spas.